Di nav Parka Azadî de û di nav dar û bar û gulûgiyan de zaroyên Duhok bi aheng û stranan roja zaroyan sax kir. Zarokîn em gulên geş, cejna me ye êkî şeş. Bi dengê zaroyan ev strane hatine gotin. Zarokên em gulên geş, cejna me ye êkî şeş. Her sal ev roj şehiyan e, cejna me zarokan e. Zarokên em gulên geş, cejna me ye êkî şeş. Her sal ev roj şehiyan e, cejna me zarokan e. Cejna me zarokan e. Me divêt her sal her sal ev cejne bête kirin, mafê me zaroka bidene me. Ez gelek ez ev rûke roja êkî şeş ez ê roja êkî şeş li hemî zarokan pîroz dikim. Helkefta êkî şeş roja cîhanî ya zarokan ciwantirîn pîrozbahiya arasteyî hemî zarokên Kurdistanê û cîhanê keyn bi navê xwe bi navê Rêveberiya Giştî ya Rewşenbîriya Hunerî bi navê Rêveberiya Rewşenbîriya Zarokan hêvîdarîn hemî rojên zarokên me cejn û xêr û xweşî bin. Hêvîdarîn em bişên xizmeta xwe kêm di vê rojê de pêşkêşê zarokên xwe bikeyn û girnijînekê li ser lêvên wan a peyda bikeyn. Em hemî pişmergey ne, em hemî hatîn hatîn ku welat biperone, em hemî hatîn hatîn ku. Hêviya zaroyan ew e bigihin mafên xwe yên bo hatîne destnîşankirin. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Duhok.